Belê dema we baş be êrîşên yê çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê li ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê ji duh da ta danê vê sibehê berdewam in ji xwe di encama û êrîşên hane ku li ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefî da berdewam dike hejmara welatiyên ku şehîd bûn gihişte şeş welatiyan û zêdetir ji 35 welatiyê dîtir birîndar bûn. Wek me anî ziman di encama ew êrîşa hane ku berdewam e li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefî bi çekên giran bi tang û topan ku ta niha berdewam dike. Nexweşxaneya Osman li Eşrefiyê piştî ku hate bordimankirin ji hêla çekdarên yê hikûmeta Sûriyê ve ew nexweşxane ji xizmetguzariyê derket û ta niha jî çek yan êrîş û berdewam êrîş li ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê berdewam dike. Ji xwe li vê derê li pişta me diyar e. Bazara ya Kobanî, firoşgehên yê Koban dikanê xwe girtine ew jî wekû piştgiriyekê bi gelê Şêx Meqsûd re û wekû nerazîbûnekê li dijî ew kiryarên kiryar û êrîş ê li ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê berdewam dikin. Ji xwe îro li gelek navçeyên yê Bakur Rojhilatê Sûriyê xwepêşandan wê werin darxistin ew jî ji bo şermezarkirin û nerazîbûna li dijî ew êrîşên ku li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku berdewam dike. Ji xwe ji danê sibehê de bazar û dukan bi giştî li bajarê Kobanê hatine girtin. Rêveberiya Xweser jî îro daxuyaniyek da û tê de ev êrîşên ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê şermezar kir û dewleta Tirkiyê tawanbar kir ku ew pişt van êrîşan de disekine. Û naxwaze ku çareserî li Sûriyê berdewam bibe yan bi cih bibe.